Her car tê gotin, dema şervanek me şehîd bibe, ciwanek me şehîd bibe, wê bi dehan zarok werin dinyayê û wê navên wan rakin. Ev jî gotin bi rastî bi taybet li Rojavayê Kurdistanê di vên demên dawiyê de gelekî derket pêş. Berî niha navê Şehîd Ziyad çawa ku li dehan zarokan hate kirin, îro jî em li cem malbateke ji bajarê Amûdê ne. Niha li vê derê doh lawkekî wan hate dinyayê, çavê xwe nû li dinyayê vekir. Paşnavê Şehîd Ehmed Hêmin lê kirin ku bi xwe ji Başûrê Kurdistanê bû, hat li Rojavayê Kurdistanê tevlî seferberiyê bû û şehîd bû. Ez niha li cem wê malbatê me, niha dapîra Hêmin Gulistan bi min re hazir e. Ez dixwazim yekser ji wê bipirsim, wan bi çi armancî ew nav li lawkê xwe kirin. Destpêk ya dî ser xêrê bê ji wan re. Sax bi Rebbî, sax be. Ev lawkê yekemîn di malê de ye? E, yekê ewil e. E. Wa çima xwest navê Şehîd Ehmed lêkin Hêmin paşnavê wî? Ê ciwanekî ji başûr hat vê dekê rihê xwe da ber vî miletî di. Em gelkî pê aciz bûn, me navê wî rakir. Rastî merasîma wî de jî me dît gelek dayik pê êşiyan weke ku lawkekê wan be ji rojava be. E, gelkî me zehmet e ji wir hat heya vir alî me û em jî xwedî şehîd in. Birayê min jî şehîd ketî em pir pê êşiyan. Me ji bo wê navê rakir. Ez dixwazim niha tu ji dayika wî re tu çi bibêjî ye? Dayikek ku qehremanek anî dinyayê yê Şehîd Hêmin, Ehmed Hêmin. Niha jî ev lawik hatiye dinyayê. Tu ji bo wê dayikê çi dibêjî, dayika Şehîd Ehmed? Ez ji dayika Şehîd Ehmed dibêjim ev ciwan, ev qehreman anî dinyayê û tevlî vê şoreşa me bû û hevalê Ehmed şehîd ket bi hezara wê Ehmed rabin. Va me law navê lawkê xwe lê kiriyê û şela me du xeta wî de bin û şehîd namirin û em ji wek wê ne, em jî giş dayikê şehîdan in. Yanî dema dayik kezeba xwe bide jê girantir hîna ma tiştek heye? Na, tiştek ji kezebê girantir tune ku wê kezeba xwe dayê gelekî zehmet e. Eya dî niha ev şerê niha ku tê kirin, ev şervanên ku niha li ber xwe didin weke Şehîd Ehmed ku şehîd bû bi dehan şervan niha li ber xwe didin. Tu pêşerojeke çawa ji bo vî zarokî dixwazî? Wala ez pêşerojek ji a me xweştir ji wan dixwazin. Ge ev hevalên me şehîd dibin ji bo van zaroka bo di wextek ne xweş dihat be înşallah ê me çêtir bin. Xweşik e. Xweşik e. Dest xwe dek xwe der. Dest xwe der. Keçika Rob ser xwe, rob ser xwe, te çima xwe nedikî?